Bilindbûna rêja tûjbûyên madeyên bêhûşker û metirsiyên wê, navbendên zanistî înane deng. Valahî û bêkarî zêdebarî bêhîvîbûn ji rewşa siyasî û aboriya Herêma Kurdistanê, rê li hember belavbûna madeyên bêhûşker xweş kiriye. Caran jî pîlan madeyên bêhûşker di nav gencan de têne belavkirin. Ev e jî bûye metirsiyeka cidî li ser civakê kurdî. Genc ji bara bi terwextê vê madeyî an keresteyî bi kar bînin jî ke kesanet xudan hêz in û şiyan in û zene an taqe ne bo civakî dimî ji roj rojê lawaztir lê tên û dê hewldan ête kirin biya neho ew ew parê te mezextin bo avakirina wî dibînî dê mezixîntin bo nexweşiya xwe reftarê tu roj rojê dê negorîn beramber tundûtîjiyê ve êk du her dê rîdana ew de eger gelek rîdana yanî biketin û hişxwe nemîntin ew rîdan çê destdirêjî bîtin ser mal û samanê kesanekî tir an teedayek li kesanekî diket an destdirêjiyeka seksî bîtin an her tiştekî bîtin. Nesaxiya qeleqê lê peyda dibîtin. Em bêyîn berawerdiyekê bixîne, muqarenekê bikey nabeyna, navbera, nûke û berî bi dehsala û sehkeyne geleka zêde dibît, roj bo rojê ya zêde dibîtin. Mena wê eger her husa zêdebûn hebîtin deh salê dî dibite debla vê, 20 salê dî dibite debla vê. Fe eve welê diketin ku bîte metirsiyeka mezin li şer take kesî, li ser xêzanê, li ser komelgeha me. Çunkî komelgeha me komelgeheka paqij bû. Berî 15 saleka ev tişte lê nebû. Egê heba jî gelek gelekê kêm bû. Belê nûke pa em ê dibînîn gelek gelek kes yê tûşî vê çendê dibin. Û êk kîloa muxaderî ya madê bi madey hezar mirova. Derûnnasek jî qonaxên tûjbûnê bi madeyên bêhûşker dete diyarkirin û dibêjît her kîloyeka madeyî hezar kesan tûj diket û metirsî li vêrê dest pê diket. Heta kesek tûşî têkçûna madên bêhûşker bê tindek qonaxa re derbas dibin. Ewil car dibijinî tecrîbe yanî taqîkirine bi rêka hevalekê, biraderekê hema hosa dibijî ka mala te bi cêr bîne dê xweşiyekê ditê. Çunke ew sîstemê reward sîstemê aktîvê demaxî de neşat te diket wî xelat te diket. Piştî hingê digihete merhela minasibata vêca zewqê Newroza serê salan minasibat. Piştî hingê merhela hala nefsî dibijinî yanî heke zewqê xweş bîn Vê dixweş bikê dê kêşt û heke nexweş bî dê kêşt. Merhela çarê ew e dê parê xwe hemiya serf kit ku vî madeyê kişt û merhela dime ew dibijinî îdman alûdebûn ku ji metirsitirîn qonaxan e. Ew e digihete qenaetekê êdî vêca heke bi dest neke dê diziyê jî kit. Civakê kurdî ku civakekê paqij û parastî bû ji kereste û reftarên şaş, niha gefa madeyên bêhûşkel ser dirust bûye. Ji ber ku komeka karîgeriyên derûnî û aborî û civakî yên zor metirsîdar jê têne çaverêkirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Zaxo.